Di destpêka meha çile de êrişên hikûmeta Demkî û çeteyên girêdayî dewleta Tirk li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê nehatiye rawestandin. Di encama van êrişan de pêleke ji koçberiyê careke din çêbû. Ji ber şert û mercan, koçber di cihên bi ewle de hatin veguhestin. Lê roj bi roj zehmetiyên wan pirtir dibin. Dibistan rewşavê zehmete bi her tişt jêr pêwîst e. Em bên çi û çi hûn zanin, ê li me gudarî bikin ew zanin çi kêmasî heye. Her tişt kêm e. Rexmî yanî rêberiya dibistanê dirbêsiyê jî em spasiya wan dikin, mazot anîn, alî me kirin, alîkar kirin, ji me derî vekin ji malê xwe, giradê xwe. Yani daxwaza me ji hikûmeta a Nûr, em dixwazin hikûmetek اتفاقا و بهزا سوريا ديمقراطي بريبريا خوسرة على قدر بن اتفاق بن امجي سوري نم تشينا بن ام لهف اريشه بكن خوينا سوري لهف كذا ام بيت شتين ها غازن ام دغازن بس بحفت صالم كوجبر بن ما كنجي بس ام دغازن ما فهم روفاتيه يعني هو تشكي خزاركو خدتني مره كري ومره فيهم هاتن هناك حاجه جينانين صعوباتي ما انه عاجز دبن هل مي بقر المالي خو ولا لا افتشتي مي وعاجز بونجي زارو كم مليان دبي خالتي مي بقر المالي خو ولا لا ام دبلك ان شاء الله صلح شيبه ام بقر المالي خو ji aliyê xwe ve jî ji bo ku ev bar li ser koçberan sivik bibe, xêrxwaziyên berzanî jî alîkariyên xwe berdewam dikin. Avropên zemîn roja ev hatîne yerê sê roj yekemê li Qamişlî me xizmetî xelkê kir. Nexweş dît dûneke ji Amûdê bûn. Ew roket lêre înşallah her xizmet dikin. Nexweşman dîtiye, besetan nexweşman dîtiye. Pêxweşhalîn ke tanîtman xizmet bikin û ştekî giske ji bî eger em ê bitanî xizmet bikin. û ew halatanê dîtîtman ziyatr sermabûne, koxkeya, حرارê û taw ew ştaneyan hene. ام فحصمان بو كردينا ونخوشكان ديتينا وعلاجشمان داينا الحمد لله باشا علاجشمان همو هنا وان شاء الله اون دي بكري خدمت دكين وتقصيري مان نابي ان شاء الله تevî peymanên Kodê navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Demkî kotên îmzekirin da ku aramî bikeve nav bajêran de lê hikûmeta Demkî û çeteyên wê her û her van peymanan bin pê dikin û êrişên xwe dewam dikin.